Ne hikûmeta Sûrî û ne hikûmeta Tirkiyê karin rawestînin piştgiriyê xwe ji wa grûpên tundrew re. Ji ber îro gelek kar ser piştê wan tê kirin. Ew jî hikûmeta Sûrî sûd ji bo vê yekê werdigire. Hikûmeta Tirkî jî sûd ji bo vê yekê werdigire helbet. Ji ber biriya grûpên tundrew neqşeya Rojhilata Navîn tê guhertin. Neqşeya wê gor daxwazin û berjewendiyên dewletên mezin tê bicih anîn. Ji ber wê ez bawer im ev projeya Îslama siyasî wê her û her berferehtir bibe, nayê têk birin ji ber ketiye xizmetê berjewendiyên dewletên mezin wek Rûsya, Amerîka, wek Tirkiye, wek rejîma Sûrî. Îro wek em dibînin şer îro şerê dibêjin bi erebî tê gotin herb bil wekale şerê ajansî ye ku bi ser piştê grûpên xwîncehî tê kirin û ev jî tenê ziyanê wê gel dide lê berjewan lê hikûmet hikûmetan bi giştî ser ser nakokiyên wan ser piraniyê nakokiyên wan ti zererê ji vê yekê.